Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 29 Tirmehê 2025 Sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin, dest pê çend ser nûçeyên me. Daxwaza hevdîtinên a bi Rêber Apo re berdewam dike. Însiyatîfa Yekîtiyê banga beşdariyê li her kesî kir. Li girtîgehên Îran û Tirkiyê rewşa girtiyan giran e. ICJ li dijî guhertina avhewayê daxuyanî da. Dubare dem baş guhdarên hêja em dest bi berfiriya nûçeyên xwe dikin. Jinên ji welatên cuda yên Rojhilata Navîn nameyên ku piştgiriyê didin pêvajoya Rêber Apo bi pêş xistiye û azadiya wî dixwazin nivîsandin. Ev name bi riya ajansa Nûjînha bi gel re hatin parvekirin. Nameya Doktor Farnaz Atiya ku li Zanîngeha Kahîreyê endama hindekariyê bi vî rengî name nivîsiye. Ji bo Rêberê min Abdullah Ocalan. Ji bo kesê têdikoşe, diparêze, fedekariyê dike û tu caran dest jê bernade. Xwediyê doza heq ji bo kêfxweşiyê, ji bo nifşên pêşerojê xwe li ber hemû zoriyan digire. Li ser riyên bi strî dimeşe û li riyên azadîxwaz û şoreşgeran bi milyonan kulîlkan diçîne. Fikrên wî dîwarên tecrîd û esaretê derbas kirine, bi azadî difirin û di dilê bi milyonan mirovên li geristêrkê û di zîhn û wijdanê wan de bi cîh bûye. Ji Azîz Kahûrî û ji welatên esmer ên Nîl, ji xaka Fîrawûnan, ji xaka 7000 sal a şaristaniyê. Kulîlkên lotus ku azadî û qehremaniyê tacîdar kirine bi bêhna pêlên defneyan û fikrên di parêznameyên we de silavên jin û mêrên azad em dişînin. Bi tarîtiya zilm û bêadeletiyê, bi zincîrên zordest, hovîtiya bêmafiyê di girtîgeha tarî ku di nav de tenê çirûskek hêviyê heye û bi fikrên we ronî bûye re silavên germ dişînim girtîgeha Îmraliyê. Fikrên we yên derbarê tekoşînê nêrîna min a jiyanê guherand û ez ber bi rastiya ku divê hedefek bilind hebe ve birim. Ez ji we fêr bûm ku şervanên rast dest ji destekdayîna kesên ku ji aliyê mêtîngeriya Rojava ve hatine pelçiqandin bernadin. Rêberê fîlozof, fikrên we bi hinek der û herêman bi sînor neman. Berova jî fikrên we yên azadkirinê bi awayekî berfireh, bi rêbaza ku hemû gelan bigirin nav xwe û enternasyol bibe belav dibin. Ji ber tekoşîn pêvajoyeke berfireh e. Fikr û tezên we yên derbarê pirsgirêka Kurd û neteweya demokratîk de dem û mekan derbas kiriye. Ji bo cîhana Ereb, welatên Rojhilata Navîn û heta hemû gelên cîhanê pirsgirêkên ku rû bi rû mane û bi hev re dijîn çareserî hilbirandiye. Li cihê demokrasiya sexte ya ku Rojava li ser me ferz kiriye û me encamên wê bi awayekî bi êş kişandiye, ne ji bo me ne ji bo civaka me guncaw e. We modelek bê emana rastiya demokrasiyê li gorî urf û adetên Rojhilata ava kir. Ez ji we fêrî girîngiya xebat û jiyana kes û civakê ya ku erkek pîroz û perçeyek ji hev nayê xwedkirine bûm. Di azadbûn û pêşketinê de xwedî girîngiyeke mezin e. Weke jinek gotina jina xweşik, jina azad e û dema fêr bûm koletiya jinan ji rabûrdûya paşverû ya mêr û mêrên xwedî feraseta kapîtalîzmê tê şiyar bûm. Têgehên şeref û exlaq bi civakê ve girêdayî ye û bi jinan ne sînordar e. Pergala parastina cewherî ji bo hemû hebûnên di gerdûnê de pergalek e. Tekoşîn, awayê parastina cewherî ji bo parastina hemû hêmanên li gerdûnê yan jî hebûna hemû perçeyan e. Parastina di vir de jin jî di nav de hemû kesên di civaka mirovahiyê de digre nav xwe. Erka parastina cewherî berfireh e. Ket ji vê nayê dûrxistin, bi cureyek diyar an jî zayendî re sînordar nîne. Ez hêvî dikim nameya min bigihêje we. Di heman demê de di demeke herî nêz de hûn di hembêza çiyayên bi heybet ên Kurdistanê de li girên kesk bin û ew hewaya nerm xetên rûyê we yê bi hêvî hênîk bike. Bayê ewil azadiya we hembêz bike û kevokên aştiyê bi şaxên zeytûnan bi hewa bikevin li derdora we kom bibin. Bi rêzdarî û hezkirin. Doktor Farnaz Atiya, ji Zanîngeha Qahîrê ya Misirê, endama hindekariyê. Jakob Migenda got, Têkoşîna Birêz Abdullah Ocalan nîşaneya azadiya gelan e. Piştî banga dîrokê ya Rêber Apo li cîhanê gelek derdor ketin nava tevgerê. Ji Ewropayê gelek rojnamevan, nivîskar, akademîsyen, sendîkavan, parlamenter û hiqûqnas jî di nav de 39 kes ji yekê tirmê ji bo hevdîtinê bi Rêber Apo re bikin ser li Wezareta Dadê dan. Yek ji van kesan jî ji Partiya Dîlênkê Jakob Migendan bû. Jakob Migenda armanca çûyîna xwe Tirkiye nirxand û got, Em ji bo piştgiriya pêvajoyê hatin Tirkiye. Mixabin dewleta Tirk 90% çekên xwe ji welatê me Almanyayê digire. Ger ev yek were rawestandin Tirkiye nikare êrîşî derdora xwe bike. Her wiha em dixwazin qedexeya li ser pkk bê rakirin. Ji ber ku her tevgera Kurdan bi vê qedexeyê tê kirmizekirin. Em bi van du mijarên sereke dixwazin hevgirtina xwe bi Kurdan re nîşan bidin. Jakob Migenda diyar kir ku banga Rêber Apo firsendek dîrokî ye û got, Aştî ne tenê ji bo herêmê, di heman demê de ji bo dewleta Tirkiyeyê jî nîşaneyeke pir baş e. Ger êrîş bi dawî bibin û demokratîk bûn mimkun e. Ez hêvî dikim ku hikûmeta Tirkiyeyê dê daxwazkar be. Divê demildest gavên pêwîst bavêje. Em ê jî bi têkoşîna hevpar aştiyê pêk bînin. Jakob Migenda herî dawî bal kişand girîngiya azadiya Rêber Apo û got, Azadiya Birêz Ocalan divê bibe sembola aştiyê. Ev sembol dibêje, erê hêza me heye ku em ji bo azadiya xwe şer bikin. Ev têkoşîn ne tenê ji bo azadiya komeke taybet e. Ew di heman demê de nîşan dide ku hilweşandina zilmê û rizgarkirina gelên din mumkun e. Însiyatîfa Yekîtî divê her kes beşdar însiyatîfê bibe. Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk li navçeya Bazîda Agirê Konferansa Yekîtiya Netewî li dar xist. Danezana dawiya konferansê li ber gora Ehmedê Xanê hat ragihandin. Hevberdevkê însiyatîfê Mehmet Kamaç diyar kir ku ev li ser sê mijarên sereke rawestiyane û got, Ya yekem nebûna îtifaqa gelê Kurd û encamên wê bû. Ya duyemîn pêşketinên Rojhilata Navîn û rewşa Kurdan bû. Ya sêyemî jî kar û xebatên pêşerojê bûn. Li Rojhilata Navîn endîzyareke nû tê kirin. Divê Kurd di vê serdemê de tevger, îtifaq û stratejiyên xwe sererast bikin. Hevberdevka Însiyatîfê Gulcan Kaçmaz Sayîd jî dibêje, Îro roja Kurdan e. Bi pêşengtiya jinên Kurd em ê yekîtiya xwe mîsoger bikin. Însiyatîfa me ya bi pêşengtiya jinan xebata xwe didomîne. Jin hêzê ji hev digirin. Em bang li hemû jinan dikin ku beşdarî însiyatîfa me bibin. Dayikên ku beşdarî civînên gel dibin dibêjin werin em li dora aştiyê bibin yek. Dayikên aştiyê di civînên gel ên li Elbakê de axivîn. Dayika aştiyê Hanîfe Bîlmez got, Ez dixwazim ku aştî di zûtirîn demê de pêk were. Em dixwazin girtiyên di girtîgehê de werin berdan û yên li sirgûnê vegerin. Bila yekîtî hebe, ne mirin û girtin. Dayika aştiyê Sînem Yildiz jî got, Bila dayik êdî negirin. Bila her kes destên xwe deyne ser wijdanê xwe û li dora aştî bibin yek. Bila ne dayikên Kurd û ne jî dayikên leşkeran negirin. Werin em wekî gelê Kurd û Tirkiyê destên xwe bidin hev. Em aştiyê dixwazin. Em azadiya Rêberê xwe dixwazin. Navenda Ragihandina Yekînê Rojhilatê Kurdistanê YRK'ê bi daxuyaniyekê şehadeta du gerleyên Hêzên Parastina Jinên Rojhilatê Kurdistanê HPJ'ê ragihand û ew bi bîr anîn. Hevalên me Arîn û Tolildan dema ku li ser erka xwe bûn 15 Tîrmeha 2024 an li herêma Asosê gihîştin şehadetê. Hevrêyên me ti carî ji sekna xwe ya jiyana azad tawîz nedan. Weke şervanên heqîqetê her kêliya xwe dan fêhmkirina rêbertî û pêkanînan fikrên wî. Di serî de malbatên wan ên hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Em soz didin wan ku tekoşîna azadiyê ya dewrî me kirine mezintir bikin. Nasnameyên her du şehîdan jî wiha ne. Zîlan Esen bi nasnav Arîn Qoser, navê dayikê Zubeyde, navê bav Osman. Li navçeya Mêrdîn Qoserê ji dayik bûye, di panzdehê Tîrmeha 2024 an de li Asosê şehîd bû. Kanî Talî Reng bi nasnav Tolhildan Nûman, navê dayikê Sîrwê, navê bav Eta. Li Merîwanê ji dayik bûye, panzdehê Tîrmeha 2024 an de li Asosê şehîd bû. Yerekê wiha behsa jiyan û tekoşeriya her du jinên leheng kir. Hevrêya me Arîn Koser li navçeya Mêrdîn Koserê ji dayik bû. Ji ber welatparêziya malbatê di zarokatiya xwe de Tevgera Azadiyê nas kir. Bi xeyala ku beşdarî gerîla bibe xwe di her kêliya jiyanê de pêş xist. Sala 2015 an berê xwe da çiyayên azad ên Kurdistanê û ev xeyala xwe pêk anî. Bi kesayeta xwe ya zana û jîr beşdarî gelek xebatan bû. Bi sekn û beşdariya xwe di nava hevalên xwe de her tim bû mînak. Hevrêya me Tolildan Nûman ewladek ji xaka Rojhilatê Kurdistanê bû. Li bajarê Merîwanê di nav malbateke welatparêz de mezin bû. Li dijî polîtîkayên dewleta Îranê serî rakir. Şehadeta Şehîd Nûman Merîwan li ser wê bandoreke mezin kir. Biryara tevlêbûna nava refên gerîla da. 2023 yan beşdar bû di demeke kurt de bû gerîlayeke jêhatî ya HPJ. Li ser esasê rêgezên xeta azadiya jinê ya Rêber Apo xwe perwerde kir. Bi jiyan û dengê xwe yê zelal ji bo hevalên xwe hemûyan bû çavkaniya hêz û moral. Armanca wê ya sereke ew bû ku bi Rêber Apo re azad jiyan bike. Wek hevrêyên wê em soz didin ku vê armanca wê pêk bînin. Rêxistina Mafê Mirovan a Kurdistanê li ser rewşa girtiyên siyasî yên li Girtîgeha Mêrîwanê ya Rojhilatê Kurdistanê daxuyaniyek da. Rêxistinê ragihand ku berpirsên girtîgehê gefan li girtiyên siyasî dixwin û girtî ji mafên xwe bêpar tên hiştin. Di daxuyaniyê de hat gotin ku berpirsên girtîgehê ji bo teslîmbûn û şikandina îradeya girtiyan zextê li girtiyan dikin. Rêxistina Mafê Mirovan a Kurdistanê navên berpirsên ku li girtîgeha Mêrîwanê gefên li girtiyan dixwin belav kir. Navê wan berpirsan wiha ye, Berpirsê Parastina Girtîgehê Ferdîn Cîhanî, Rêveberê Navenda Giştî Mensûr Xelwetî, Berpirsê Çandî yê Girtîgehê Reza Rustem in. Rêxistinê Mafê Mirovan yê Îranê li Îranê jiyana bi hezaran girtiyên siyasî di metirsîniyê de ye. Mafparêz û çavkaniyên muxalîf destnîşan kirin ku di sala 1988 an de Nêzîkî 30,000 girtiyên siyasî hatibûn dardekirin û gotin, Desthilatdariya Îranê bi zextên sîstematîk ji bo komkujiyan zemîneke nû ya weke wê salê amade dike. Mafparêzan wiha berdewam dikin, Dardekirinên di mehên dawî de bi fermana Alî Hamaynî tên kirin û weke amûrê gefê tên bikaranîn. Nûnerê Îngilîstanê yê Konseya Berxwedana Neteweyî ya Îranê, NSRI, Dowlat Nawroz jî bêdengiya civaka navnetewî rexne kir û got ev bêdengî cesaretê dide rejîmê Îranê ku komkujiyê nû bike. Alîkarê Dîrektorê Rojhilata Navîn, Afrîka û Bakurê Kurdistanê Beç Krîstîn Besker daxuyaniyek da û got, Ehsanî û Hesanî nêzîkî du salan e nikaribûn parêzerên xwe re hevdîtinê bikin. Raydarên Îranê cezeyê dardekirinê weke amûreke zextê bi kar tîne. Rêxistina Afûyê ya Navnetewî jî bang li raya giştî ya cîhanê kir ku li hemberî vê yekê bêdeng nemînin. Binpêkirina mafên girtiyên siyasî bênaber dewam dike. Agahiyên herî dawî ji girtîgeha Riha, Bolu û Tokatê hatin. Ayhan Bayar yek ji van girtiyan e ku zêdetirî 30 sal in li zindanên dewleta Tirk de ber xwe dide. Parêzer Mehmet Alî Aslan têkildarî rewşa Bayar axivî got, Ayhan Bayar 30 sal in girtiye û li gorî qanûnên dewletê diviyabû bihate berdan. Lê Lîjneya Rêveberî û Çavdêriyê bi pirsên xeyalî tev tewşên mîna hûn pkk weke rêxistineke terorîst dibînin. Înfaza Bayar sê mehên din jî bi vî rengî hat taloqkirin. Lîjneyê heman rojê bi van pirsan taliyê Îrfan Kîper jî sê mehan taloq kir û înfazê wî şewitandin. Binpêkirinên mafan li girtîgeha Tokatê jî diqewimin. Kamuran Taş ê ku 31 sal in girtiye ev sê caran berdana wî tê taloqkirin. Birayê wî Reşîd Taş pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk bi bîr xist û got, Eger dewlet di pêvajoyê de samimiyê divê samîmî ye, divê demildest gavên şenber bavêje. Di serî de girtiyên nexweş tevaya girtiyên siyasî bên berdan. Li girtîgehên ku binpêkirina mafan lê zêde bûye yek jî girtîgeha Boluyê ye. Li vî girtîgehê berdana 35 girtiyên siyasî ji aliyê lîjneyê ve bi hinceta ku ne poşman in tên paşxistin. Yek ji van girtiyan Mehmet Deniz Güzel e. Güzel di sala 1992 an de hatin girtin û cezê muebetê lê hatin birîn. Her çend cezê Güzel qediyayê jî 33 sal in di girtîgehê de tên girtin û bi hinceta cezeyên hucreyê du sal û nîvê berdana wî tê paşxistin. Birayê wî Emîn Güzel derbarê rewşa wî de axivî. Emîn Güzel bal kişand ser girîngiya pêvajoyê û wiha got, Gel tiştên ku bêne gotin hene lê niha em hin tiştan naxwazin bibêjin. Ji ber ku ji aliyekî gerîlla ve çek tên şewitandin ji aliyê din ve jî bi dewletê re di asta herî bilind de nîqaş tên kirin. Êdî bes bila me mijûl nekin bila êdî gavan bavêjin. Awazên Çiya albûmeke nû derdixe. Koma Awazên Çiya ku bi hunera çiyayan dilê gel de cih girtiye, di demeke nêz de wê albûmeke nû biweşîne. Endamên komê anîn ziman ku têkoşîn û berxwedan bêyî hunerê nabe û gotin, Em dixwazin bi hunera xwe bibin dengê gelê xwe. Ji endamên komê Têkoşîn Ozalan diyar kir ku muzîka wan dengê gerîlayên azadiyê ye û got, Em dixwazin bibin dengê reng û hunera gelê xwe. Naveroka albûma me jî xwe dispêre mîrateya hevaltî û manewiyeta nirxên şehîdên azadiyê. Em hêvîdar in ku albûm li gorî dilê guhdaran be. Endamê koma Seyîd Riza jî got, Demek dirêj e em li ser albûmê kar dikin. Albûma me Ji deh stranan pêk tê û piranî li ser hevalên şehîd in. Di stranan de têkoşîna Rêbertî baweke xurt cih digire. Di vê pêvajoyê de Rêber Apo roleke pir aktîf dirîze. Me xwest albûma xwe diyarî Rêber Apo, gelê xwe û hemû hevalên têkoşer bikin. Li Fransayê koçberekî xelkê Ranyeyê hat kuştin. Dezgehê Lûtke ya ji bo karûbarên penaberan ya Fransayê duh daxuyaniyek da. Di daxuyanê de ragihand ku koçberekî Kurd hatiye kuştin. Li gor agahiyan ciwanê hatiye kuştin Bijar Hesen ku bi navê Beşdar Teyro tê naskirin. Bi xwe xelkê Başûrê Kurdistanê û ji navçeya Ranyeyê ye. Li gor rayedarên Fransî Teyro li daristana Dankîk ya Franseyê bi awayekê kuştî hatiye dîtin. Li ser bûyerê lêpirsîna tê destpêkirin û heta niha jî sedemê bûyerê nehatiye eşkerekirin. Ji bo vegera sirgûniyan ya li welatên welat Divê sererastkirinên qanûnî bêne kirin. Meclisa Sûrgînên Ewropayê ASM derbarê Komîsyona Pêvajoya Çareserî ya ku tê plankirin bi pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk re bê avakirin daxuyaniyek da û daxwazên sûrgînên siyasî yên li Ewropayê vegot. ASM got ku her çend fonksiyona komîsyonê ne diyar be jî em pêwîst dibînin ku daxwazên sûrgînan bigihîne wan. Bi dehezaran sûrgînên siyasî li Ewropayê dijîn û hin ji wan 30-40 sal in li sûrgînê ne û dixwazin vegerin welatê xwe. ASM got hîna gefa girtin û zextê heye, ev jî dibe sedema ku hejmara sûrgînan zêdetir bibe. Divê rêziknameyên qanûnî werin çêkirin da ku sûrgîn bikaribin bi azadî vegerin welatê xwe. Divê ev kes bêyî gefên darizandin û girtinê bikaribin vegerin. ASM got divê dawî li polîtîkayên Înterpolê ku weke amûreke zextê li dijî kesêtên siyasî tê pêkanîn were anîn. Hin sirgûn ji ber bultenên sor ku ji hêla Komara Tirkiyeyê ve hatine ragihandin hatine binçavkirin lê ji ber nebûna belgeyên pêbawer careke din hatine berdan. Divê pêkanînên Înterpolê bi dawî were û di çarçoveya pêvajoya aştiyê de rewşa sirgûnan bi awayeke qanûnî bê ewlekirin. ECJ got, Têkoşîna li dijî guhertina avhewayê berpirsyariya dewletan ya di çarçoveya mafê mirovan de ye. Dîwana Adaletê ya Navneteweyî ECJ ragihand ku divê xisarên derdorê weke binpêkirina mafê mirovan were nirxandin. Biryara ECJ ji aliyê komên bêalî yên pisporên Neteweyên Yekbûyî ve bi kêfxweşî hate pêşwazîkirin û gotin, Qeyrana avhewayê di asta gerdûnî de zêde bûye û hemû cureyên jiyanî dixe nava metirsîniyê. Dadgeh di biryara xwe de bal kişandiye ser guherîna avhewayê ku bandorê li jiyana mirovan dike û gotiye, Rewşa îro jiyanê dixe bingefê de. Pêwîst e mafê derdoreke paqij û bi tenduristî bi qasî hemû mafan were dîtin. Ji bo wê jî divê dewletên ku xisarê didine pergala avhewayê tazmînatê bidin. Divê ew derdor demildest kanûnên xwe biguherîn û li gorî qanûnê gerdûnî amade bikin. Pisporan anî ziman ku divê ev biryar ji aliyê hemû dewletan ve cidî were girtin. Belê godarên me nûçeyên nîv û pêşkêş kirin anan xatirê we dem baş.